Belê ji Îzmîrê Deysem Sîtî rojnamevan li gel min e. Dem baş kak Deysem. Dem baş. Belê kak Deysem, penaxwaz berê xwe yekem car didine Tirkiyê ji bo ji wê derê êdî berê xwe bidin dewletên Ewropayê û li wir koçberî û penaber bibin. Gelo niha jî dibê hikûmeta Tirkiyê asankariyan dike ji bo penaberan? Ew yek rast e û çawa asankariyan bo wan dike? Bi rastî em nikarin wilo bêjin hindê wele dewleta Tirkî ji wa rê vekirî yan hacizek vekirî yan hidûd vekirî hûn ê wilo herin na. Lê em karin çilo bêjin yanî di dema dawî de belkî bi hikûmeta Yûnanî ji ber ku hikûmeta nih a Yûnanî ew mesela emnî li Yûnan nemayî. Belê. Ji ber wî hawî jî edetê lacîna li Tirkî gelek pir bûye. Em dinerin di bilaxir di bajarê Îzmîrê de di divê kîja şara, kîja hedîqê, kîja ji Sûriya pê kesî nabîne. Belê. Hemû jî li benda muheriban û timsaran e wê herin Yûnan. Belê. Mesela ez kam ji te tiştî bêjim di çar rojê talî de 1129 Sûrî li ser hudûdê Yûnan yanî di behra Yûnan de hatinî girtin. Bi tevayî li Îzmîrê, li Çeneqelê, li Balikesîr, li Aydin, li Mûla di çar pênc bajarê Îzmîrê ê bê Tirkî de di va çar roja de di bi ser hev vekê zêdî 4000 penaber zêdî 60 70 wana Sûrî ne. Belê. Yanî kak Deysem. Hatin yanî ê ku xelas bûn, ê ku Yûnaniya ew vegerandine û eskerê Tirk ê ku ew ji avê xelas kirine. Belê kak Deysem, yanî dema penaxwaz gotê Tirkiyê çi astengiyên dikeve pêşiya wî ta derkeve, rêya wî çawa ye, zehmet e, asan e, ta bigê ku derê asan e, çawa ye rêya wî ta ta derkeve? Fêm neke. Min got dema go penaxwaz yan penaber kesê go dixwaze derkeve. Dema gotê Tirkiyê. Astengiyên dikeve pêşiya wî çi ne? Kengî rêya wî asan dibe, kengî jî zehmet dibe rêya wî? Bi rastî astengî nemane ji ber ku hemû derbûnê Sûrî yanî çilo ji garajê dadikevin li îstiqbala wan li di pêşeha Sûrî sekinin. Çend mentiqe hene wek çilo em bê li Stenbolê Aksaray kî ez kam ji te bêjim nîvê miletê Sûrî ê ku Aksarayê nas dikin ji bi li vir jî bûyî sê çar mentiqê wilo hene ji yekê ji wan bê Basmanê yanî li garaja dadikevin tên Basmanê ê ku vî karî dikin li benda wan e sînga wan vekiriye. Metaem hene ez ji te bêjim qehwe hene ê ku Sûriya vekirine hemû jî vî karî dikin tevayî. Belê. Yanî ta astengiyê wan nemane bi rastî. Yanî kên ez gelek xorta dibînim gelek carna bernamij xwe hazî kirinê wê çilo bigên Yunan, wê li Yunan çilo wê bigên Makedonya, wê çilo bigên Sirbiya, wê çilo bigên Hungarya, wê çilo bigên Nemsa û Almanya. Belê. Gelek çîrok li ser qaçaxçiyan derdikeve kak Deysem. Hinek qaçaxçî henekê xwe bi xelkê dikin. Hinek pera gelek dixwazin. Ti ser vê meselê ji me re behs bike. Çawa ye qaçaxçî çiqas dixwazin? Rê hemû rê Yanî ewlehî ne eman in heta bigihên? Eman tune yanî eman ne yanî bi netîcê behrî yanî ti emana wê tune. Ez ji te dibêjim di çar roja de 1129 heb êgo ji mirinê filitîne. Di çar rojê dawî de di îsal îsal di ji meha yekê heya meha hefta 25961 penaberên Sûrî êgo ji behra Ji behrê Tirkî bi tevayî xelas bûn yanî ji ji behra a îca. Belê. A gotinên Yunan. Yanî ser mentiqa ji te dibêjim ji li Bali li aliyê Bodromê, li aliyê Ayvalıkê, Ayvacıkê, Dîdim, Çeşme ê ku li van minatiqê behrê ku hatine xelaskirin yanî demek ne baş lê ti bi wan dibînê. Belê. Ti bi wan daxivê dibê. Çi çare me ji xênî wê tune. Belê Deysem Sêvî rojnamevan ji Îzmîrê Deysem City rojnamevan ji Îzmîrê til gel me bûy gelek spas.